Roj baş guhdarên delal. Niha em ê ji we re çend peyvên bi zimanê kurmancî bêjin. Em ji bo we rojên xwezikdar û tijî şahî û dilgeşî dixwazin. Xwedê ji bo peyva xwe ya jiyana herheyî fikr û dilê we veke û ronahiya jiyanê bixe dilê we. Bîr û baweriya we li ser Mesîh çi ye? Her tişt bi vê bersivê ve girêdayî ye. Kêfxweşiya te di vê dinyayê de çi ye? Tê di dinya din de çawa biborînî û tê li wê derê çawa bijî? Îsa Mesîh wê zû dîsa vegere û wê ji te bipirse, wek ku wî berî niha ji Fêrisiyan pirsî, Hûn li ser min çi difikirin? Ez îro wek bawermendekî Îsa Mesîh têm ba we. Ez dixwazim bibim dostê we. Bi rastî ez dixwazim ku hûn bizanin Mesîh kî ye. Çimkî gelek girîng e ku tu kes we di vê pirsa girîng de şaş neke. Divê hûn bawer nekin ku bi tenê ew pêxember e an jî mirovekî qenc e wek gelekên din. Na, ew yek e û bê hember e. Tu kes wek wî ne li vê dinyayê heye ne jî li wê dinyayê. Hûn li ser bûyîna wî ya xweş û newaze çi difikirin? Tu caran welidandina tu kesî nebûye wek ya wî. Ew kurê Meryem e, wek ku hûn dibêjin Simaîl kurê Brahîm e, Yohenna kurê Zekerya ye û Mihemed kurê Ebdullah ye. Zilamên din hemû ji bavê xwe nav distînin. Çima Îsa ji diya xwe nav standiye? Erê ji ber ku bavê wî yê dinyayî nebû. Ew ji Meryema keçik welidî, ew bi qudreta Xwedê welidî bê têkiliya zilamekî yanî bê zewacî. Berî ku ew çêbe bi 700 salan Îşaya pêxember gotibû ku ew ê çêbe. Wî di kitêba xwe de ev pêxemberîtî nivîsî. Ji ber vê yekê Xudan bi xwe wê nîşanekê bide we. Vaye keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne û wê navê wî Îmanuêl deyne. Kitêba Îşaya pêxember ew bi qudreta Xwedê welidî bê têkiliya zilamekî yanî bê zewacî. Berî ku ew çêbe bi 700 salan Îşaya pêxember gotibû ku ew ê çêbe. Wî di kitêba xwe de ev pêxemberîtî nivîsî. Ji ber vê yekê Xudan bi xwe wê nîşanekê bide we. Vaye keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne û wê navê wî Îmanuêl deyne. Kitêba Îşaya pêxember deriyê heftan ayeta çardehan. Îmanuêl peyveke Îbranî ye û mana wê ev e, Xwedê bi me re ye. Û tam wek ku pêxember berê gotibû wisa çêbû. Hûn dikarin vê yekê di Încîlê de di kitêba Matta ji deriyê yekê ayeta hijdehan heta pazdehan de bixwînin. Li wê derê dibêje, Bûyîna Îsa Mesîh jî bi vî awayî çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Ûsiv bû. Lê berî ku ew bizewicin û bigihîjin hev, xuya bû ku ew bi ruhê pîroz bi zaro ye. Dergistiyê wê Ûsiv mirovekî rast bû û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelkê bide şermê, wî niyet kir ku wê bi dizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî, milyaketekî Xudan di xewnê de lê xuya bû û got. Ey Ûsivê kurê Dawid, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bînî, çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji Ruhê Pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî Îsa deynî, çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn da ew peyva ku Xudan bi devê pêxember gotibû bê cih. Vaye keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne û wê navê wî Îmanuêl deynin, ku bê wergerandin Xwedê bi me re ye. Gava ku Ûsiv ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê Xudan jê re gotibû, kir û Meryem ji xwe re bi jinîtî anî. Lê ew neçû ba wê heta ku wê kurê xwe anî û wî navê zarok Îsa danî. Xwedê bavê me Adem ji axê çêkiriye. Em û pêxember jî em tev ji Adem çêbûne. Em ji axê hatine û em dinyayî ne. Xudan Îsa ji ezmên hat xwar, ew paqij û bê kêmahî ye, wek berf û baranê ye. Yên din hemû ji dinyayê ne û ne paqij in, lê bi guneh in. Em di Încîlê de dixwînin ku Mesîh Îsa hatiye dinyayê da ku gunehkaran xilas bike. Ew hat cihekî xerîb wek ku hûn hatine dewleta xerîb. Berî ku Îsa bê xwar ew bi Xwedê re bû. Wî biryara xwe da ku bê vê dinyayê û hat vê dinyayê ku me xilas bike. Di destpêkê de payv hebû, yanî xebera Xwedê hebû. Îsa Mesîh hebû. Wek ku Yûhenna di Încîlê de nivîsiye, Di destpêkê de payv hebû, payv bi Xwedê re bû û payv bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî efirî û bêyî wî qet tu tişt neefirî. Û payv bû xwîn û goşt û bi kerem û rastiyê tije di nav me de kûnê xwe danî. Ew ji ezmên hat erdê. Wî bedena mirovan stand û bû mirov. Carekê du zilam ketibûn çaleke kûr. Yekî ji yê din re got, Min ji vê pîsîtiyê xilas bike. Yê din lê vegerand û got, Bêaqilo, ez ê çawa bikarim te xilas bikim? Ez jî wek te di eynî pîsîtiyê de me. Her du jî di çalê de bûn û yekî nikaribû alîkariya yê din bikira. Wî çaxî werîsek ji jor hat û dengek jî pê re hat û got, Bi werîs bigirin. Tenê zilamê ku neketibû çalê dikaribû alîkariya wan bike. Ew alîkarî bi destê yekî din ji jor hat şandin. Pêxemberê ji hemûyan baştir jî nikaribû me ji çala gunehan xilas bike. Lê belê Îsa bedeneke bê guneh stand. Xwedê milyaket şand da ku mizgîniya welidandina wî bidin. Ew di bûyîna xwe de bê hember e. Em nikarin wî bi mirovekî din re deynin ber hev. Tu li ser şexsiyeta wî çi difikirî? Îsa Mesîh kamil bû. Wî carek tenê jî guneh nekir. Wî tu caran tu şaşîtî nekirin. Ew tu caran hewce nebû ku ji bo efûkirinê yanî ji bo efûbûnê rica bike. Dawid pêxember rica kir. Brahîm pêxember rica kir. Bi rastî pêxemberekî din dibêje, Ez mirovekî lêvnepaq im. Û ez di nav miletekî de rûdinim ku lêvên wan nepaq in. Tu dikarî di Kitêba Pîroz û di Quranê de heta tu bêjî bes bigerî û carekê jî tu nabînî ku Îsa ji bo efûbûnê rica kiriye. Efûbûn jê re nelazim bû çimkî ew bêguneh bû. Şagirtekî Îsa Mesîh li ser wî nivîsandiye û gotiye, Ew ji gunehan bêrî bû û bêguneh bû. Wî tu guneh nekirine. Wî mirovî ew qenc nas dikir. Xwedê pêxember efû kirin gava ku wan gunehên xwe digotin. Lê belê Îsa hewce nebû ku bê efûkirin. Ew bêguneh bû. Heta wî dikarî ku ji dijminên xwe re bêje, Kî ji we dikare nîşan bide ku guneh li ba min heye? Tu kesî ji wan nikaribû ku gunehekî jî di jiyana wî de bibîne. Kî ji me dikare bi vî awayî ji dijminên xwe re meydanê bixwîne? Îsa birin ba Pîlatosê walî û wan bi derewan şahidî li ser wî dan. Lê Pîlatos nikaribû şaşîtiyekê bibîne. Wî destên xwe şûştin û got, Ez ji xwîna vî mirovê rast bê sûc im. Tu caran mirovên bê guneh peyda nebûne. Lê belê ew bi tenê xilaskarekî bê guneh e, ew bi tenê ye û bê hember e. Tu li ser payvên wî çi difikirî? Carekê dijminên wî leşker şandin ku wî bigirin. Wan guh dan payvîna wî û piştre bêyî ku wî bigirin ew vegeriyan çûn. Ecêbmayî man û gotin, Tu kes tu caran mîna wî mirovî nepayiviye. Lê belê bifikire ku wî çi got, Ez ronahiya dinyayê me. Yê ku li pey min bê tu caran di tariyê de rêve naçe, lê wê bibe xweyî ronahiya jiyanê. Mirovekî pîr carekê ji min re şirove kir ku mana van peyvên Îsa çi ye. Wî got, Dostê delal, tu dizanî pêxember wek heyvê ne. Çawa heyv bi şev ronahî dide, pêxember jî bi ronahiya Xwedê hatine vê dinya tarî. Heyva nîvçe tam wek pêxemberekî ye. Ew bêtir û bêtir ronahî dide heta ku ew dibe tam heyv û piştre kêm dibe û dimire. Lê belê netirse, heyvek din wê bê cihê wê. Pêxember wisa yek bi yek hatin. Yekî xebera xwe got û mir, çû û cihê xwe ji yekî din re hişt. Her miletî hinek ronahî ji Xwedê standiye. Dîn û diyanetên mirovan wek mûman in an jî wek heyvê ne. Lê belê gava roj ronahî bide, kî wê li wan ronahiyên biçûk binêre û wan bi kar bîne. Îsa got, Ez ronahiya dinyayê me. Ew ronahiya rastiyê ye. Te qet dîtiye ku roj kêm bûye an jî winda bûye? Na, ew qet namire. Ew ji bo hemû kesî li hemû welatên dinê ye. Îsa wek rojê ye. Ew tu caran kêm nabe. Ew ji bo her welat û ji bo her mirovan e. Wî gotiye jî, Rê, rastî û jiyan ez im. Pêxember hemû hatin da ku riya ku diçe ba Xwedê bidin naskirin. Wan got, Ev riya Xwedê ye, bi vê riyê ve herin. Wan riyên rast nîşanî wan dan û gotin. Li pey vê hînkirin û zanînê herin û li gor peyva Xwedê bikin. Lê belê Îsa got, Ez rê me, li pey min werin. Kurekekî biçûk li bajarekî mezin şaş bûbû. Ew ji welatekî din bû û nikaribû xwe qenc bide fêhmkirin. Wî hêvî ji polîsekî kir ku riya malê şanî wî bide. Polîs jê re got, Di vê enîşkê re here. Bizivire enîşka didoyan ya aliyê rastê. Piştre here enîşka sisiyan ya ku diçe aliyê rastê, ji pirê bibhûre li zivroneka çaran bizivire û di nîvê wê riyê de kurik dest pê kir girî. Polîs riya rast şanî wî dabû. Lê kurik westiyabû û ditirsiya ku nikare li gor îşaretkirina wî here. Wê kêlîkê mirovek ji gundê Kurik hat, wî mirovî rahişt destê Kurik û ew bi hev re çûn. Gava Kurik westiyabû û nikaribû rê ve here, mirov rahişt wî û ew hilgirt heta mal. Polîs rê şanî Kurik dabû, lê belê mirovê din wek rê bû. Îsa got, Ez rê me, ez riya mala Xwedê me. Tu li ser meseleyên wî yên xweş çi dibêjî? Tu li ser gazîkirina wî ya xweş çi dibêjî? Wî got, Werin ba min, ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Ev yek çiqas xweş e. Tu li ser peyvên wî çi difikirî? Tu kes tu caran wek wî nepeyivî. Ew yek e, ew bê hember e. Tu kes wek wî tune, ne li erdê ne jî li ezmê. Tu li ser navê wî û li ser babetên wî çi difikirî? Navekî taybetî an jî şexsî yê her pêxemberî heye. Ji Brahîm re tê gotin dostê Xwedê, ji Mûsa re tê gotin berdevkê Xwedê. Ji hinên din re tê gotin ruhê Xwedê û delalê Xwedê. Mirov ji kîjanî bêtir hez dike? Ji delalê xwe û ji ruhê xwe an ji yên din? Niha bi wijdan be û bihêle bila dilê te bersivê bide. Erê, ji Îsa re tê gotin ruhê Xwedê. Em di Încîlê de dixwînin ku Xwedê li ser Îsa gotiye, Ev e kurê min ê bijartî, guhdariya wî bikin. Dîsa ez dixwazim ji te bipirsim, mirov bêtir ji kê hez dike? Ji dostê xwe an ji kurê xwe? Rast e, ji kurê xwe. Xwedê divê çi bêje? Em dibêjin ku kur wek bavê xwe ye. Gava ku em Îsa dibînin, em li ser Xwedê bêtir fêm dikin. Encîl, kitêba Yûhenna deriyê çardeha ayeta neha li wê dirê dibêje, Kur dikare cihê bavê xwe bigire û wekîltiya wî bike. Ew dikare li cihê bavê xwe bipeyive. Çaxê ku Îsa li ser rûyê erdê bû, wî jî wisa kir. Ji ber vê yekê ji wî re tê gotin peyva Xwedê. Xwedê bi wî re peyivî. Ew yek e, ew bê mînak û bê hember e. Tu li ser hêz û karîna wî çi difikirî? Ew dikare her tiştî bike. Hemû hêz û qudret û desthilatiya wî heye. Çaxê ku Îsa li ser rûyê erdê bû, tu karên Xwedê neman ku wî nekirin. Ji Xwedê pê ve. Kî dikare miriyan rake? Îsa mirî rakirin. Ji bilî Xwedê kî dikare kûtiyan bi yek carê qenc bike? Îsa yên kûtî paqij kirin û qenc kirin. Ji Xwedê pê ve kî dikare çavên kûran veke? Îsa ev tiştên ha hemû kirin. Wî her cûreyên nexweşiyan qenc kirin. Tu kes saxnebûyî ji ba wî venegeriya. Wî cin û ruhên nepak bi peyvekê derdixistin. Wî jiyana mirovan diguhert û ji gunehan xilas dikirin. Mirovekî ku navê wî Lazar bû mir. Cenazê wî veşartin û xeber ji Îsa re şandin. Gava Îsa çû ba gorê wî got, Lazar, were derve. Ew jî ji gora xwe derket derve. Îsa li ser hêz û qudreta xwe ya ku dikaribû miriyan rake, qet şik ji me re nehiştiye. Wî got, Vejîn û jiyan ez im, yanî qiyamet û jiyan ez im. Rojek wê bê hemû yên ku di goran de ne wê dengê wî bibihîsin û wê derkevin derve. Eger hingê tu mirî bî, tu jî tê ji gora xwe derkevî. Mûsa jî, Birahîm jî û hemû pêxemberên din jî wê dengê wî bibihîsin û ji gorên xwe derkevin. Lê belê Îsa Mesîh niha dikare jiyana nû bide te, jiyana herheyî ya li ba Xwedê. Ew îro li hemû derên dinyayê jiyana mirovan nû dike. Ew dikare dil û jiyana te biguhere. Tu li ser hêz û qudreta wî ya mezin çi dibêjî? Ew yek e û kes nabe hemberê wî. Tu li ser cefayê ku wî kişand çi difikirî? Tu li ser mirina wî çi dibêjî? Ma tu dizanî ku tê li ku derê bimirî? Mirina te wê li vê derê an jî li welatekî din be. Ew ê li ser behrê be, di rê de be an jî tê li ser textê xwe bimirî. Tê çawa bimirî? Ew ê bi nexweşiyê be, bi qezayê be an jî mirina adetî be. Tê çawa bimirî? An belkî tu dikarî ji min re bêjî ku tê kengê bimirî. Tê çend salan bijî. Kîjan tarîxê tê bimirî û piştî mirinê çi wê bê serê te? Ez û tu em mecbûr in bêjin ku em van tiştan nizanin. Ew di destê Xwedê de ne. Lê belê Xudan Îsa dizanibû û ji berê ve got ku ew ê li ku derê bimire, li Orşelîmê yanî li Qudsê. Wî ji berê ve got mirina wî wê çawa be. Li ku derê be û kengê be. Di Encîlê de wiha dibêje, Îsa her 12 şakirt anîn ba xwe û ji wan re got, Vaye em derdikevin Urşelîmê û hemû tiştên ku bi destê pêxemberan li ser min hatine nivîsîn wê bên cih. Ez ê bêm xistin nav destê miletan. Wê tinazên xwe bi min bikin. Wê min riswa bikin, wê tif bikin min, wê min bidin ber qamçiyan û wê min bikujin û ez ê roja sisiyan ji nav miriyan rabim. Îsa ji şagirtên xwe re got ku ew ê kengê bimire, yanî di roja cejnê de çaxê ku her kesî berxek dikir gorî, yanî qurban, da ku cejna xwe ya derbasbûnê pîroz bikin. Hingê ew ê bimira, çawa ku ew bi xwe berxê Xwedê bû. Yê ku wê ji dêla hemû mirovan bibûya goriya rast. Wî ji wan re got ku ew ê piştî sê rojan dîsa rabe. Ev tiştên ha hemû tam wek ku wî gotibûn çêbûn. Wî ev hemû tiştên ha dizanîn. Ew ne wek hemû mirovên din bû. Em nizanin em ê kengê bimirin. Pêxemberan jî nedizanî. Gava Xwedê bixwaze ez û tu em ê bimirin û bi wî awayî û li wî cihê ku ew dixwaze. Lê belê Îsa got, Tu kes nikare jiyana min ji min bistîne. Lê ez jiyana xwe ji ber xwe yanî bi daxwaza xwe didim. Ez dikarim jiyana xwe bidim û dikarim dîsa bistînim jî. Min ev emir ji bavê xwe stand. Wî qet guneh nekiribû, ji ber vê yekê ew ne mecbûr bû ku bimire. Wî ji bo me jiyana xwe da, ew mir ji bo ku em bên efûkirin. Ew ji bo min û te mir. Ew şivanê qenc e yê ku jiyana xwe ji bo miyên xwe daye. Tu caran mirina tu kesî ne wek ya wî bû. Ew bi tu kesî re nayê hemberkirin. Tu li ser serfiraziya wî ya li ser mirinê çi difikirî? Ew mir û hat veşartin, dijminên wî her tişt kirin ku ew di gorê de bimîne. Wan kevirekî mezin gêr kir ber devê gorê û li hawîrdora gorê nobedarên çekdar danîn. Bê şik ew miribû û mirovan her tişt kiribûn ku ew di gorê de bimîne. Lê belê ew dîsa ji nav miriyan rabû û xwe nîşanî şagirtên xwe da. Ew li Petrûs û Meryem xuya bû û piştre ji zêdeyî 500 kesan re xuya bû. Ew dîsa rabû çawa wî gotibû ku ez ê rabim. Xwedê ew ji mirinê rakir, Xwedê dixwest nîşanî hemû dinyayê bide ku wî Îsa qebûl kiriye. Van mirovan hemûyan ew dît. Wan piştî rabûna wî pê re xwarin û vexwarin. Wî birînên destên xwe, lingên xwe û tenişta xwe şanî wan dan. Mirin dijminekî pir mezin e. Lazim e tu bimirî û ez jî. Pêxember mirin û mirî man. Şikir ji Xwedê re ku Îsa Mesîh mirin bindest kiriye. Ew îro dijî. Ew dikare wan hemûyan xilas bike yên ku bi navê wî tên ba Xwedê. Çimkî ew dijî û ji bo wan mehderê yanî şefaetê dike. Ma pêxemberekî din heye ku piştî mirina xwe îro ew sax be. Mesîh yê bi tenê ye ku ji mirinê rabûye. Ew bi tenê ye, tu kes wek wî ne li erdê heye ne jî li ezmanan. Hûn li ser çûyîna wî ya ezmên çi difikirin? Îsa 40 rojan piştî rabûna xwe hilkişiya ezmên. Eger ez ji cihûyan bipirsim ku li ezmanan kî wê cihê pêşî bistîne, ew ê bêjin Mûsa. Ez ji misilmanan bipirsim, ew ê bêjin Mihemed. Û ez ji mesîhiyan bipirsim, ew ê bêjin Îsa. Lê belê Xwedê ne bi cihûyan û ne bi misilmanan û ne jî bi mesîhiyan şêwiriye. Xwedê Îsa biriye ezmanan û navê li ser hemû navan re daye wî. Xwedê ev yek kiriye da ku her kes û heta yên di xwe de mezin û pozbilind jî. xwe li ber Îsa nizm bikin. Hûn li ser hatina wî ya diduyan çi difikirin? Ew ê dîsa bê. Wî bi xwe ev gotiye. Wî got, Bila dilê we reht nebe. Baweriya xwe bi Xwedê bînin û baweriya xwe bi min jî bînin. Di mala bavê min de gelek ode hene. Eger ne wisa bûya, ma min ê ji we re bigota ku ez diçim ji we re cih amade bikim. Dema ku ez çûm û min ji we re cih amade kir, ez ê dîsa bêm û we bibim ba xwe, da ku cihê ez lê bim hûn jî li wê derê bin. Milyaketan jî ev gotiye. Wan got, Çima hûn li vir radiwestin û li ezmên dinêrin? Ev Îsayê ku ji nav we ber bi ezmên ve hat hilkişandin, çawa we dît ku ew hilkişiyaye ezmên, wisa jî wê vegere. Hemû bawermendên wî li hêviya wî disekinin. Misilman dizanin ku ew ê dîsa bê da ku dîwana hemû mirovan bike. Ew tê da ku bijartiyên xwe bi xwe re bibe ezmanan. Ew tê ku li ser erdê hikimdariyê bike. Ew padîşahê dinyayê ye. Divê ew hikimdariyê bike heta hemû dijminên wî bikevin bin lingên wî. Erê ew ê zû vegere. Hingê hemû wê bêjin ku ew padîşahê padîşahan e, Xudanê xudanan e û serdarê serdaran e. Rast e, ew ê bê û rojekê tê li ber wî bisekinî. Hingê ew ê hakim be. Gava ku tu wî rû bi rû bibînî ew ê ji te bipirse, Bîr û baweriya te li ser min çi bû? Hingê tê çi bersivê bidî wî? Eger tu bêjî tu yek ji pêxemberan î, ew ê ji te bipirse, ma çima tu pay emrên min neçûyî? Û tê bêyî hikimkirin, ji ber ku te bawer dikir ku ew bi tenê pêxemberekî wek wanên din bû, lê belê ew bi kesî re nayê hemberkirin. Ew bi tenê xilaskar e. Kî wê vegere da ku dîwana dinyayê bike? Ma Mûsa pêxember, Birahîm, Dawid an jî yek ji wan pêxemberên din? Na, Xudan Îsa wê bê û ew ê hakim be. Bi vê yeka ku Xwedê Îsa ji nav miriyan rakir, wî ewledariyeke mezin daye hemû mirovan. Ew ê bê, erê hemû çav wê wî bibînin. Tu dibêjî ku ew ê çi şertan deyne ber te? Ew dibêje, Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Ew îro gazî te dike. Gava ku wî bang kir şagirtên xwe yên pêşî, wan dev ji malên xwe, ji dêwbavên xwe, ji karên xwe û ji hemû tiştên xwe berdan û li pey wî çûn. Ew dixwaze ku tu jî wisa bikî. Ew dixwaze ku tu baweriyê bi wî bînî ku ew xilaskarê te ye û dixwaze ku tu wî bikî serwêrê jiyana xwe. Ew her tiştî dixwaze. Madem ku ew dikare her tiştî li ser xwe bêje û hemû gotinên wî rast in, hingê şertên wî jî wê di cihê xwe de bin. Di bûyîna xwe de, di jiyana xwe ya bêleke de, di tebîetê xwe de, di hêjabilindiya xwe ya yekane de, di gotin û peyvên xwe yên xweş de, di hêz û karîna xwe ya mezin de, di cefa û mirina xwe de ew yek e û bê hember e. Ew îro sax e. Ew li ba wan e yên ku baweriya xwe bi wî tînin. Ew li ezmanan e û ji bo wan mehderê yanî şefaetê dike. Ew ê di nêzîk de bê. Kesek wek wî ne li erdê heye û ne jî li ezmanan. Ji ber vê yekê ew dixwaze ku di jiyana te de bibe padîşah û serdar. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Eger pirsên we li ser van tiştan hebin, ji kerema xwe ji me re binivîsin. E-poste yanî e-maila me ev e, mizgînî et a u l nuqte c o m. Ji bo name an mektûban navnîşana me ev e, mizgînî P K 1125 numara bajêr 35441 Bîbertal Elmanya. Li Elmanyayê hûn dikarin bi telefonê jî guhê xwe bidin bernameyên bi zimanê kurmancî. Jimara telefonê ev e, 064 41 957 555 19. Eger hûn bixwazin Încîlê yanî Mizgîniya Xwedê di înternetê de bixwînin, navnîşan ev e, em herf herf dibêjin, we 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 nuqte ke u re de î se he xîzikek piçûk B I B L E nuqte O R G. Bernameyên radyoyê di înternetê de jî hene. Em herf herf dibêjin. W W W nuqte E R F nuqte D E xeta poldayî Mizgînî. Çend programên me li ser CD'yan jî hene. Eger hûn bixwazin CD, Încîl an jî pirtûkên din bistînin ji kerema xwe ji me re binivîsin. Em li ser pirtûka Ma tu dizanî Îsa Mesîh kî ye berdewam dikin. Tu li ser payvên wî çi difikirî? Carekê dijminên wî leşker şandin ku wî bigirin. Wan guh dan payvîna wî û pişt re bêyî ku wî bigirin ew vegeriyan çûn. Ecêbmayî man û gotin, Tu kes tu caran mîna wî mirovî nepayiviye. Lê belê bifikire ku wî çi got. Ez ronahiya dinyayê me. Yê ku li pey min bê tu caran di tariyê de rêve naçe. Lê wê bibe xweyî ronahiya jiyanê. Mirovekî pîr carekê ji min re şirove kir ku mana van peyvên Îsa çi ye. Wî got, Dostê delal, tu dizanî pêxember wek heyvê ne. Çawa heyv bi şev ronahî dide, pêxember jî bi ronahiya Xwedê hatine vê dinya tarî. Heyva nîvçe tam wek pêxemberekî ye. Ew bêtir û bêtir ronahî dide heta ku ew dibe tam heyv û pişt re kêm dibe û dimire. Lê belê netirse, heyvek din wê bê cihê wê. Pêxember. Wisa yek bi yek hatin. Yekî xebera xwe got û mir, çû û cihê xwe ji yekî din re hişt. Her miletî hinek ronahî ji Xwedê standiye. Dîn û diyanetên mirovan wek mûman in an jî wek heyvê ne. Lê belê gava roj ronahî bide, kî wê li wan ronahiyên biçûk binêre û wan bi kar bîne. Îsa got, Ez ronahiya dinyayê me. Ew ronahiya rastiyê ye. Te qet dîtiye ku roj kêm bûye an jî winda bûye? Na, ew qet namire. Ew ji bo hemû kesî li hemû welatên dinê ye. Îsa wek rojê ye. Ew tu caran kêm nabe. Ew ji bo her welat û ji bo her mirovan e. Wî gotiye jî rê, rastî û jiyan ez im. Pêxember hemû hatin da ku riya ku diçe ba Xwedê bidin naskirin. Wan got, Ev riya Xwedê ye, bi vê riyê ve herin. Wan riyên rast nîşanî wan dan û gotin, Li pey vê hînkirin û zanînê herin û li gor peyva Xwedê bikin. Lê belê Îsa got, Ez rê me, li pey min werin. Kurekekî biçûk li bajarekî mezin şaş bûbû. Ew ji welatekî din bû û nikaribû xwe qenc bide fêhmkirin. Wî hêvî ji polîsekî kir ku riya malê şanî wî bide. Polîs jê re got, Di vê enîşkê re here. Bizivire enîşka di doyan ya aliyê rastê. Piştre here enîşka sisiyan ya ku diçe aliyê rastê, ji pirê bibhûre li zivroneka çaran bizivire û di nîvê wê riyê de kurik dest pê kir girî. Polîs riya rast şanî wî dabû. Lê kurik westiyabû û ditirsiya ku nikare li gor îşaretkirina wî here. Wê kêlîkê mirovek ji gundê kurik hat, wî mirovî rahişt destê kurik û ew bi hev re çûn. Gava kurik westiya bû û nikaribû rê vehere, mirov rahişt wî û ew hilgirt heta mal. Polîs rê şanî kurik dabû, lê belê mirovê din wek rê bû. Îsa got, Ez rê me, ez riya mala Xwedê me. Tu li ser meseleyên wî yên xweş çi dibêjî? Tu li ser gazîkirina wî ya xweş çi dibêjî? Wî got, Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Ev yek çiqas xweş e. Tu li ser peyvên wî çi difikirî? Tu kes tu caran wek wî nepeyivî. Ew yek e, ew bê hember e. Tu kes wek wî tune, ne li erdê ne jî li ezmên. Tu li ser navê wî û li ser babetên wî çi difikirî? Navekî taybetî an jî şexsî yê her pêxemberî heye. Ji Brahîm re tê gotin dostê Xwedê. Ji Mûsa re tê gotin berdevkê Xwedê. Ji hinên din re tê gotin ruhê Xwedê û delalê Xwedê. Mirov ji kîjanî bêtir hez dike? Ji delalê xwe û ji ruhê xwe an ji yên din? Niha bi wijdan be û bihêle bila dilê te bersivê bide. Erê, ji Îsa re tê gotin ruhê Xwedê. Em di Încîlê de. Dixwînin ku Xwedê li ser Îsa gotiye, Ev e kurê min ê bijartî. Guhdariya wî bikin. Dîsa ez dixwazim ji te bipirsim. Mirov bêtir ji kê hez dike? Ji dostê xwe an ji kurê xwe? Rast e, ji kurê xwe. Xwedê divê çi bêje? Em dibêjin ku kur wek bavê xwe ye. Gava ku em Îsa dibînin, em li ser Xwedê bêtir fêm dikin. Encîl, kitêba Yuhenna deriyê çardeha ayeta neha li wê derê dibêje kur dikare cihê bavê xwe bigire û wekîltiya wî bike. Ew dikare li cihê bavê xwe bipeyive. Çaxê ku Îsa li ser rûyê erdê bû, wî jî wisa kir. Ji ber vê yekê ji wî re tê gotin peyva Xwedê. Xwedê bi wî re peyivî. Ew yek e, ew bê mînak û bê hember e. Tu li ser hêz û karîna wî çi difikirî? Ew dikare her tiştî bike. Hemû hêz û qudret û desthilatiya wî heye. Çaxê ku Îsa li ser rûyê erdê bû, tu karên Xwedê neman ku wî nekirin. Ji Xwedê pê ve kî dikare miriyan rake? Îsa mirî rakirin. Ji bilî Xwedê kî dikare kûtiyan bi yek carê qenc bike? Îsa yên kûtî paqij kirin û qenc kirin. Ji Xwedê pê ve kî dikare çavên kûran veke? Îsa ev tiştên ha hemû kirin. Wî her cûreyên nexweşiyan qenc kirin. Tu kes saxnebûyî ji bo wî venegeriya. Wî cin û ruhên nepaq bi peyvekê derdixistin. Wî jiyana mirovan diguhert û ji gunehan xilas dikirin. Mirovekî ku navê wî Lazar bû mir. Cenazê wî veşartin û xeber ji Îsa re şandin. Gava Îsa çû ba gorê wî got, Lazar, were derve. Ew jî ji gora xwe derket derve. Îsa li ser hêz û qudreta xwe ya ku dikaribû miriyan rake qet şik ji me re nehiştiye. Wî got, Vejîn û jiyan ez im, yanî qiyamet û jiyan ez im. Rojek wê bê hemû yên ku di goran de ne wê dengê wî bibihîsin û wê derkevin derve. Eger hingê tu mirî bî, tu jî tê ji gora xwe derkevî. Mûsa jî, Birahîm jî û hemû pêxemberên din jî wê dengê wî bibihîsin û ji gorên xwe derkevin. Lê belê Îsa Mesîh niha dikare jiyana nû bide te, jiyana herheyî ya li ba Xwedê. Ew îro li hemû derên dinyayê jiyana mirovan nû dike. Ew dikare dil û jiyana te biguhere. Tu li ser hêz û qudreta wî ya mezin çi dibêjî? Ew yek e û kes nabe hemberê wî. Em li ser pirtûka Ma tu dizanî Îsa Mesîh kî ye berdewam dikin. Tu li ser cefayê ku wî kişand çi difikirî? Tu li ser mirina wî çi dibêjî? Ma tu dizanî ku tê li ku derê bimirî? Mirina te wê li vê derê an jî li welatekî din be. Ew ê li ser behrê be, di rê de be an jî tê li ser textê xwe bimirî. Wê li ku derê be? Tê çawa bimirî? Ew ê bi nexweşiyê be, bi qezayê be an jî mirina adetî be. Tê çawa bimirî? An belkî tu dikarî ji min re bêjî. ku tê kengê bimrî, tê çend salan bijî, kîjan tarîxê tê bimrî û piştî mirinê çi wê bê serê te. Ez û tu em mecbûr in bêjin ku em van tiştan nizanin. Ew di destê Xwedê de ne. Lê belê Xudan Îsa dizanibû û ji berê ve got ku ew ê li ku derê bimire, li Orşelîmê yanî li Qudsê. Wî ji berê ve got mirina wî wê çawa be, li ku derê be û kengê be. Di Encîlê de wiha dibêje, Îsa her 12 şakirt anîn ba xwe û ji wan re got, Vaye em derdikevin Orşelîmê û hemû tiştên ku bi destê pêxemberan li ser min hatine nivîsîn wê bên cih. Ez ê bêm xistin nav destê miletan, wê tinazên xwe bi min bikin, wê min riswa bikin, wê tif bikin min, wê min bidin ber qamçiyan û wê min bikujin û ez ê roja sisiyan ji nav miriyan rabim. Îsa ji şagirtên xwe re got ku ew ê kengê bimire, yanî di roja cejnê de çaxê ku her kesî berxek dikir gorî, yanî qurban, da ku cejna xwe ya derbasbûnê pîroz bikin. Hingê ew ê bimira, çawa ku ew bi xwe berxê Xwedê bû yê ku wê ji dêla hemû mirovan bibûya goriya rast. Wî ji wan re got ku ew ê piştî sê rojan dîsa rabe. Ev tiştên ha hemû tam wek ku wî gotibûn çêbûn. Wî ev hemû tiştên ha dizanîn. Ew ne wek hemû mirovên din bû. Em nizanin em ê kengê bimirin. Pêxemberan jî nedizanî. Gava Xwedê bixwaze ez û tu em ê bimirin û bi wî awayî û li wî cihê ku ew dixwaze. Lê belê Îsa got, Tu kes nikare jiyana min ji min bistîne. Lê ez jiyana xwe ji ber xwe yanî bi daxwaza xwe didim. Ez dikarim jiyana xwe bidim û dikarim dîsa bistînim jî. Min ev emir ji bavê xwe stand. Wî qet guneh nekiribû, ji ber vê yekê ew ne mecbûr bû ku bimire. Wî ji bo me jiyana xwe da. Ew mir ji bo ku em bên efûkirin. Ew ji bo min û te mir. Ew şivanê qenc e yê ku jiyana xwe ji bo miyên xwe daye. Tu caran mirina tu kesî ne wek ya wî bû. Ew bi tu kesî re nayê hemberkirin. Tu li ser serfiraziya wî ya li ser mirinê çi difikirî? Ew mir û hat veşartin, dijminên wî her tişt kirin ku ew di gorê de bimîne. Wan kevirekî mezin gêr kir ber devê gorê û li hawîrdora gorê nobedarên çekdar danîn. Bê şik ew miribû û mirovan her tişt kiribûn ku ew di gorê de bimîne. Lê belê ew dîsa ji nav miriyan rabû û xwe nîşanî şagirtên xwe da. Ew li Petrûs û Meryem xuya bû û piştre ji zêdeyî 500 kesan re xuya bû. Ew dîsa rabû çawa wî gotibû ku ez ê rabim. Xwedê ew ji mirinê rakir, Xwedê dixwest nîşanî hemû dinyayê bide ku wî Îsa qebûl kiriye. Van mirovan hemûyan ew dît. Wan piştî rabûna wî pê re xwarin û vexwarin. Wî birînên destên xwe, lingên xwe û tenişta xwe şanî wan dan. Mirin dijminekî pir mezin e. Lazim e tu bimirî û ez jî. Pêxember mirin û mirî man. Şikir ji Xwedê re ku Îsa Mesîh mirin bindest kiriye. Ew îro dijî. Ew dikare wan hemûyan xilas bike yên ku bi navê wî tên ba Xwedê, çimkî ew dijî û ji bo wan mehderê yanî şefaetê dike. Ma pêxemberekî din heye ku piştî mirina xwe îro ew sax be? Mesîh yê bi tenê ye ku ji mirinê rabûye. Ew bi tenê ye, tu kes wek wî ne li erdê heye ne jî li ezmanan. Hûn li ser çûyîna wî ya ezmên çi difikirin? Îsa 40 rojan piştî rabûna xwe hilkişiya ezmên. Eger ez ji cihûyan bipirsim ku li ezmanan kî wê cihê pêşî bistîne, ew ê bêjin Mûsa. Ez ji misilmanan bipirsim, ew ê bêjin Mihemed. Û ez ji mesîhiyan bipirsim, ew ê bêjin Îsa. Lê belê Xwedê ne bi cihûyan û ne bi misilmanan û ne jî bi mesîhiyan şêwiriye. Xwedê Îsa biriye ezmanan û navê li ser hemû navan re daye wî. Xwedê ev yek kiriye da ku her kes û heta yên di xwe de mezin û pozbilind jî xwe li ber Îsa nizm bikin. Hûn li ser hatina wî ya diduyan çi difikirin? Ew ê dîsa bê. Wî bi xwe ev gotiye. Wî got bila dilê we reht nebe. Baweriya xwe bi Xwedê bînin û baweriya xwe bi min jî bînin. Di mala bavê min de gelek ode hene. Eger ne wisa bûya, ma min ê ji we re bigota ku ez diçim ji we re cih amade bikim. Dema ku ez çûm û min ji we re cih amade kir, ez ê dîsa bêm û we bibim ba xwe, da ku cihê ez lê bim hûn jî li wê derê bin. Milyaketan jî ev gotiye. Wan got, Çima hûn li vir radiwestin û li ezmên dinêrin? Ev Îsayê ku ji nav we ber bi ezmên ve hat hilkişandin, çawa we dît ku ew hilkişiyaye ezmên, wisa jî wê vegere. Hemû bawermendên wî li hêviya wî disekinin. Misilman dizanin ku ew ê dîsa bê da ku dîwana hemû mirovan bike. Ew tê da ku bijartiyên xwe bi xwe re bibe ezmanan. Ew tê ku li ser erdê hikimdariyê bike. Ew padîşahê dinyayê ye. Divê ew hikimdariyê bike heta hemû dijminên wî bikevin bin lingên wî. Erê ew ê zû vegere. Hingê hemû wê bêjin ku ew padîşahê padîşahan e, xudanê xudanan e û serdarê serdaran e. Rast e ew ê bê û rojekê tê li ber wî bisekinî. Hingê ew ê hakim be. Gava ku tu wî rû bi rû bibînî ew ê ji te bipirse. Bîr û baweriya te li ser min çi bû? Hingê tê çi bersivê bidî? Yanî tê çi bersivê bidî wî? Eger tu bêjî tu yek ji pêxemberan î, ew ê ji te bipirse ma çima tu li pay emrên min neçûyî û tê bêyî hikûmkirin ji ber ku te bawer dikir ku ew bi tenê pêxemberekî wek wanên din bû, lê belê ew bi kesî re nayê hemberkirin. Ew bi tenê xilaskar e. Kî wê vegere da ku dîwana dinyayê bike? Ma Mûsa pêxember, Brahîm, Dawid an jî yek ji wan pêxemberên din? Na, Xudan Îsa wê bê û ew ê hakim be. Bi vê yeka ku Xwedê Îsa ji nav miriyan rakir, wî ewledariyeke mezin daye hemû mirovan. Ew ê bê, erê hemû çav wê wî bibînin. Tu dibêjî ku ew ê çi şertan deyne ber te? Ew dibêje, Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Ew îro gazî te dike. Gava ku wî bang kir şagirtên xwe yên pêşî, wan dev ji malên xwe, ji dêwbavên xwe, ji karên xwe û ji hemû tiştên xwe berdan û li pey wî çûn. Ew dixwaze ku tu jî wisa bikî. Ew dixwaze ku tu baweriyê bi wî bînî ku ew xilaskarê te ye û dixwaze ku tu wî bikî serwêrê jiyana xwe. Ew her tiştî dixwaze. Madem ku ew dikare her tiştî li ser xwe bêje û hemû gotinên wî rast in, hingê şertên wî jî wê di cihê xwe de bin. Ev bername ji aliyê Mizgîniyê û Transworld Radyoyê ve hatine amadekirin. Di înternetê de bernameyên din jî hene. www.erf.de Xeta tawandî Mizgînî.